Û tu ey pêxember li bîra xwe bîne demê Îbrahîm û Îsmaîlî binaxeyê di Ke'bê rakirîn û wan her duwa bi tirs ve dua dikir, Xwedayê me, tu kiryarêt me yê çak û duayêt me ji me qebîl bike, hindî tu yî, tu guhdêrê gotinêt beniyêt xwe yî, yê pir zanayî bi halê wan. Xwedayê me û tu me her duwa li ser Îslamê mukum bike û bike pêgîrêt bi fermanêt xwe û tu ji dondeha me miletekê baweriyê bi te bînit bi xwe çêke û me bi ser û berêt peristina xwe zana bike û li gunehêt me bibore, hindî tu yî, tu pir tobewergir û dilovankarî bi beniyêt xwe. Xwedayê me, û tu di nav vê ummetê de pêxemberekî ji dondeha Îsmaîlî firêke, ayetê te bi wan bixwînit û Quranê û sunnetê nîşa wan bidet û wan ji şirkê û exlaqê xirab paqij biket. Hindî tu yî, tu yî zalê çi tişt li ber asê nebin, kar bine cihê her tiştekî li cihê wî didanet. Û kes pişt nadete dînê Îbrahîmî ku Îslam e, kêm famekê nezan nebit. Û bi rastî me di dinyayê de Îbrahîm bo pêxemberîniyê hilbijart û ew li axretê ji çakan e, yêt derecêt bilind bo wan heyîn. Û egera vê hilbijartinê lezkirina wî ya bê dudilî bû bo Îslamê, demê Xwedayê wî gotiyê, Dilê xwe bo Xwedayê xwe xurî paqij bike. Vêca Îbrahîm di bersivê hat û got, Min xwe teslîmî Xwedayê her tiştekî kir, e bi dilsozî û viyan û lêzivrîn ve.